Rêxistina Berevaniya Sivîl ragihandibû ku di heyama borî de hêzên rejîma Esed bi tundî Başûr û Rojavayê Gundewarê Hemayê armanc kir ku di encama wan êrîşan de hejmareke sivîl bûne qurbaniya wê êrîşê. Îro bi fermî Rêxistina Berevaniya Sivîl daxuyaniyeke belav kir û tê de eşkere kir ku di heyama heyva Adarê de ji ber armanckirina rejîma Esed Gundewarê Hemayê 17 welatiyên di nav wan de çar zarok û çar jin hebûn sivîl jiyana xwe ji dest dan li gel birîndarbûna zêdetirî 66 kesên din. Heman rêxistinê di daxuyaniya xwe de eşkere kiribû ku rejîma Esed her du gundewarê Hemayê yê Başûr û Rojava bi heşt operasyonên esmanî û 3950 topan kire armanc. Û serbar kir ku ji destpêka Sibata borî ve û rejîma Esed êrîşên xwe li ser bajarê Idlibê û her du gundewarê Hemayê yên Başûr û Rojava û parêzgeha Helebê gurtir kiriye, tevlî korêkeftina rawestandina şer li wan deveran berdewam e, lê hîn jî rejîma Sûriyê di binpêkirinên xwe de berdewam e. Derbarî armanckirina bajarê Idlibê û gundewarê wê, rejîma Esed ragihand ku ew bingehên grûpên çekdar bi taybetî Cebhet Nusra yên ku li wê deverê dimînin armanc dike. Ji aliyê xwe ve jî Rêxistina Lêborîna Navdewletî beriya çend rojan ragihandibû ku çekdarên rejîma Esed bi piştevaniya Rûsyê bi awayeke zindî û rastxwe xelkên bajarê Idlibê armanc dike li gel bombebarankirin û topbarankirina nexweşxana û avahiyên tenduristiyê û dibistan li bajar û bajarokê ku di bin kontrola grûpên bi ser opozisyona Sûriyê de ne li heman deverê. Rêxistina Lêborîna Navdewletî di daxuyaniya xwe de jî got ku armanckirina bajarê Idlibê û gundewarê Hemayê ji aliyê rejîmê ve mîna Heleb û Der'a û gundewarê Şama paytexta Sûriyê ye û xelkên wan deveran jî neçar dibin ku ji dev mal û milkên xwe berdin û berê xwe bidin deverên aram.